گوندê Zemgê gundekî Kurdî li parêzgeha Helebê devera bavê melbenda Erîma êlên lê Bêşaltî û Qeregeç û Neêm mervantiya wan bi gundên Qebasîn û Berşaya û Mesbîn û Qubetşîh û Susunbat heye. Neşteciyê wê nêzî 600 kesîn û panava gund 905 hektar e. Dûrî Helebê ji hêla Bakur 55 km û dûrî bavê ji hêla Bakur ew jî 12 km û dûrî Erîmayî ji hêla Rojava 16 km. Gundên derdora wê ji hêla Rojava Qubetşîh e û ji hêla Rojhilat Berşaya ye û ji hêla Bakur Terhîn e û ji hêla Başûr bajarokê Qebasîn e. Çandiniya genim û ceh û nîskat kin û keskayên havînî darê zeytûna jî lê hene. Beşek mezin ji erdê gund ji xwe ê iqtaahan e. Ji ber vî hawî pêdiviya neşteciya li ser avakirinê û lêkirinê ye, karê rojane dikin, karê desta, xwedîkirina dewara dikin, piraniya xortê gund berê diçûn Libnanê û Helebê kar dikirin. Gund jî îşkence dît di pevçûnê di navbera rejîmê û opozisyonê de destpêka krîza Sûrî de. Piştî got ev opozisyon destê xwe danî ser gund, îşkenceya gundiya bêtir bû, binçavkirin çêbû, fidye xwestin, işkence gîhandin gundiya. Destpêka 2014 de Daeş derbas bû û kesên wekî bê sûpaha azad yan Cêşul Hur cilê xwe guhertin û cilê Daeş li xwe kirin û ew ala Daeş rahiştêne. Bêtir işkence gîhandin millet girtin, serjêkirin, kesnî serjê kirin û wan li panavê gund sê roja jî bi dar ve vekirî hiştin. û neştecî gihaştin birin dewlatê şerعî gotin Kurd gawirin tiştê wilo dînê xwe nas nakin. Neşteciyê gund gelek cara li çolê radiketin li ser dara. Ev rewş berdewam bû 2 sala ta got opozisyona Sûrî ya ser Tirkî ve derbas bû û pevçûn di navbera wan û Daişê çêbû. Nêzî mehekê û Daeş derbasî Tirkî bû ji nişka ve. Ev kurtêlxwedên bi ser Tirkî de jî işkence gelekî gihandin neşteciyê gund ji bo gund vala bibe û malbatnî ji Dêrê Zorê û Humsê û Gûta jî bicî bikin di vî gundî de. Ana li hêla Rojavayê gund wek dibe kamp hene muxeyemat hene û cemaatnî sekenî hene ê Tirkîn û Qeterîn e. Tê de nêzî heysid malbatî ji deverên Sûriya tewtîn kirin tê de. Ev agahî gêştin me ji hêla neşteciyên deverê û ez dengê xwe dibêjim ez Elî Abdullah Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê.